Hecî yar û dostê wî tinîne. Bira hilîne tevran û bêra bi destê xwe mezela xwe bikole meyrê yar yar meyremê. Ev dengê di nava deşta Mûşê de belav dibe, dengê Alan Yalçin e. Qalibê vala hiş û aqil û sevdayê min li cemê lê meyrê. Ew li gundê xwe yê Qizilxaçê şivaniyê dike. Bo keyfa xwe û hevalên xwe kilaman dibêje û demê xwe li ber pêz wiha diborîne. Ez li pêşiya pez im. Wexta ku kes li ba min tune ez tenê me. Ji xwe re dengibêja dim. Hewtiya min wisa pê tê, kêfa min wisa pê tê. Û ji xwe re zemanê min pê derbas dibe, dibêjim jî. Û piştî hinkî wisa hevalê min dev dora min jî pê kêfxweş dibin bi dengê min, kilam gotina min. Ji bajarê Mûşê wek kaniya dengbêjan hejmarek zêde dengbêjên navdar yên wekî Dengbêj Heseno, Şakiroyê Reşîd, Cahîdo û Zahîro derketiye. Her wiha li her civatekê mirov rastî dengbêjên temenmezin û heya zarokan jî tê. Ji piçûktî heta niha Yanî dengê min xweş û min rabû kilam got. Û kilam dibêjim û dengbêj gudarî kim xweşa min çê min deng kilamê dengbêjî zehf dibêjim. Û cana eger herim civatik hevê hevalê min hevin ji wan re dengbêja dibêjim. Wekî dî ji kes di daweta de cana milet israr dike ez kilama dibêjim yê dengbêjî. Alan ji derdorê xwe û telefonê fêrî dengbêjiyê bûye. Alan da ku sebra wî li ber pêz were, carnan bi saetan kilaman dibêje. Quran kilamekî hema wexta ku xweşa min bê belkî ez 100 carî jî eynî heta êvar ji xwe re wê kilamê dibêjim. Eger ku xweşa min jê re were yan di ewil de ku teze bibînim ew kilam dertê kêfa min jê re were bona ku ez hîn bibim ez belkî heta êvarê jî wî kilamê dibêjim heta ku hîn dikim. Kilamê Huseyno herî zêde kilama wî Xezal Heyran, Kûra Şarê, Şerê Tarqan, Seîdê Milaw, Evdal im. Bêwey gundîno min got kûra çayê lê li zinara. Îro ez tirê çavê bi ser sûretê min da dirêj dibe. Feranî pezê lê sînema ra. Hevalê Alan Yalçin Mîraç Aslan ku bi hev re şivaniyê dikin, got ku ew pir hej dengê Alan dikin û wek radyoyê li cem wan kengî bixwazin kilam dibêje û sebra wa bi hev re tê. Em tên ba hev kêfa me cî ye, eşqa me cî ye. Her teyî kilam kî ji me re got, dengbêjiyekî got. Dengî jî pir xweş e. Yanî gava ku em tên ba hev jî îla yanî sê çar caran kilam dibêje yanî dengbêjî. Cara ji xwe çin guh wisa tên siqilmiştin wisa tên ber pez. Êdî li deşta Mûşê roj ava dibû û li gel vê xweşikbûyê dengbêj Alan bo binêrên Dengê Amerîka ev kilam distriya. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mûş. Bi dîvareke wa mirî goze nexuya bû li devî qolê. Vê xezala moyê wî cînara moyê. Hayê.